Hevalekî me de jî pirs kiriye gotiye Seyda gelo ê got ber malê xwe û axa xwe û namûsa xwe de şer bike bimrê ji we re dibêjin tê gotin şehîd bê bê di hedîsê de derbas dibe. Seyda kare ji me re bêje hedî çê şehîd kî ne ji kê re tê gotin şehîd? A vê rojê hedîs me di Riyadus Salihînê de me derbas kir. Şehîd ew ê ku di riya Xuda de, fî sebîlillah, di riya Allah de şer bike were kuştin li î'lay kelîmetîllah, ji bo yê ku kelîma Xudê yanî dînê Xudê, gotina Xudê, Qur'ana Xudê bike hakim, serdest bike. Gotina Xwedê ser hemû gotina re bike hakim. Yanî gotina min û te û filan û bêvan qanûnê filan kes û filan kes pûç ke û gotina Xwe Teala ser hemû gotina re bike. Malûm e ana her însanekî ji xwe re fikrekî, gotinekê dibêje ne wilo? Ez ji xwe re gotinekê dibêjim, tu gotinekê dibêjî, ew yekî dibêje, ew yekî dibêje. Her dewletek, her cemaetek, her partiyek, her eşîrek, her gundek, her bajarek, her grûbek, Qanûn û nîzamek û tuzukeke wan, qaîde û quralê wa hene, ne wilo ye? Belê. Gotinê vana hemû pûç in, dibe ku gotina Allah li ser hemû gotina re be. Qanûna filankes û bêvankes û komunîzm û sosyalîzm û daîqliq û laîqliq û demokrasî her kesekî ji xwe re qanûn û nîzamek çêkiriya, a vana hemû pûç, hemû virt û vana. Gotina Allah yanî Quran yanî şerîeta Xwedê ser hemû gotinan e. Hay ji bo ku tu şerîeta Xwedê bikê hakim û tu şer bikê werê kuştin av şehîdê heqîqî ev e. Ji bo ku dînê Xwedê serdest bikê, bikê hakim. Ji xeynî vê nake. Ew ê ku li ser navê esebiyetê, ser navê mêraniyê daxene xelk nav û dengê wî meş xelk behsa wî bikin, behsa mêraniya wî bikin filan avanê dî hemû nelêne. Ji wan re nayê gotin şehîd. Lê belê ev heye hinek jî hene di fedla şehîda de ne. Xêra xêrek ji wan re heye. Mesela însanê ku zulmen were kuştin. Yek tê malê min ji min distênê, dest daniye ser malê min. Ez jî bi dev ve naberdim, ez malê xwe jê re nahilênim. Ez malê xwe ji nav lepê wî derdixim, ew ji min distênê, ez jê distênim. Û ji bo ku min malê xwe bi dev ve neberdaya, min dikuje. Heger min malê xwe jê re hiştana, min dengê xwe nekiribana, ez nedikuştim wê malê min birbana. Hingî ez hatime kuştin zulmen xêreke şehîdbûnê ez fedla şehîda dima. Ne weke wî şehîdê ku ji bo xizmeta dînê Xwedê, ji bo hakimiyeta dînê Xwedê şer kiribê. Ne di wê dereceyê de ya. Awa fedleke xêreke şehîdbûnê jê. Yek dê dest dê ser namûsa mov, dest bavêje pîreka mov, keça mov, xweha mov, destdirêjayiyê namûsê bike û tu jî ji bo ku tu namûsa xwe tu bi dev wan ve neberdê, tu were kuştin dîsa xêreke şehîdbûnê ji te de nebe. Yan tê ku te bikujê, tu jî heta ji te tê tu xwe jê baz lê dibî deqene min nekujê. Ana wextê ku yek were te bikujê, Bi derbê de tu derba kuştinê navêjî de. Tu zanî ku yekî rahişte sîlahê wê welê te bikujê. Bi dest xwe re tu bê ez ê nîşanê lê girim li qehfê serî wî ez ê wî bidime erdê wî bikujim çênabê. Yaw ka ewil baz bide, ji ber baz bide. Belkî tu xwe jê xilas bikî. Te mêzan bi bazdanê çênabê. Bazdan jî çare nîna, illah tê welê kuştin. Yaw raje sîlahê. Yekê di hewa re bavêje belkî hema bitirsê baz bidê. Te dît te çend fişek te ser wî re avêtin dîsa feyde nake hêj bi ser te de tê. Natirsê. Yekî bavêje li nav lingê wî bide. Wilo li erdê bixe li nav lingê wî de belkî hema bitirsê baz dê. Te dît dîsa çare nîne wê werê. Yekî bavêje lingê wî destê wî seqet bike. Belkî gava te wî seqet kir dîsa belkî avayî di hew kar bê te bikujê. Yanî tu wî seqet bikê, birîndar bikê êdî nika mana xaya we tu rihê xwe xilas bikê. Ya piştî ku te rihê xwe xilas kirî bi çi awayî te xilas kir te ne çi de. Yekê babêje li piyê wî bide li destê wî bide wî seqet bike daqana bikeve erdê nikaribe were te bikujê. Wê birîndar bê û tu jî xilas bê ew jî xilas bê. Ha te dît çare nîna. Yanî kete nuqta dawiyê de êdî got tu li ser nedênê ew ê li ser te dênê tê were kuştin. A êdî hingî tu wî bikujê hingî tu pê gunehkar nabê û heger êdî ew te bikujê êdî hingî tu zulmen mezlûmen hatiye kuştin xêra şehîdbûnê ji te re heye lê ne ew şehîdê ku fî sebîlillah e. Û şehîdî wilo zehf e. Mesela însanekî ku li xurbetê bimirê ew jî şehîd e. Pîreka bir halê xwe. Însanê ku di avekê de bixeniqê ew jî şehîd e. Însanê ku di nav agirekî de bişewitê, agir bi xaniyê wî ket û ew jî di nav agir de şewitî. Agir bi ereba wî ket ew jî di erebê de şewitî. Ev jî xêreka şehîdbûnê jê re ye. Yan dîwarek bi ser de Biherifê, werê xwarê, di bin dîwêr de bimênê, xanî bi ser de ket û mir. Yan jî pîreka bi hemila di ber welidandinê de di ber halê xwe de wadê ku zaroka xwe didênê û di ber halê zayînê de ew pîrek bimirê, ew pîrek jî di xêra şehîdbûnê de ye, di fedla şehîda de ye. Ew ê bi zikêşiyê Hina bi êşê, êşeke giran e pîs e. Ê ku bi wê êşê jî bimirê ew jî di fedla şehîda de ye. Û wiha reng e. Lê belê şehîdê heqîqî ew ê ku şer bike ji bo ku dînê Xuda, şerîeta Îslamê bike hakim. Ê halê hazir tu dewletê dinyayê û tu grûb û cemaet û orgutê dinyayê ji bo vî tiştî şer nekirine. Hemû ji xwe gelek orgut ew ser navê kafira ê kafirane bin kontrola wa de şer dikin ser navê îslamê ew virra. Dibê em ser navê îslamê şer dikin virra dikin. Pîlan û proje Amerîka û Îsraîl û kafirayê ji xwe re dişixulênin. Daqene pê derbê li îslamê bixin. Û van dewletê dunê ku pev dikevin hemû ser qewmiyeta xwe û esebiyeta xwe û qewmê xwe û dewleta xwe ne yek li ser navê îslamê ji bo dînê Xwedê bike hakim yek jî şer nake û xilas.